Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 242. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de û çend dersê ji beriya wê de jî me behsa cîhadê dikir, fezîleta cîhadê. Cîhad yanî mucadelekirina, tekoşîna di rêya dînê Xwedê de, ji bo serfiraziya Îslamê, ji bo serkeftina misilmana, parastina welatê welatê misilmana û hakim ji bo hakimiyeta ehkamên Qur'ana pîroz, mucadelekirina li vê rêyê de, fezîleta wê çi ye me behsa vê dikir. Em gihabiye hedîsa 1331. 1331 dibêje we an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be qale gotiye Ebû Hureyre qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûlî got got çi men ihtebese feresen fî sebîlillahî îmanen billahî ve tesdîqen bi we'dihî kesê ku hespekê di rêya Xwedê de xweyî bike ji bo cîhadê ji bo herba kofra hespekê xweyî bike xwedî bike Îmanen billahî, îmana wî bi Xwedê hebe, bêje ez îmana me bi Xwedê heye, Xwedê hûrî dixwaze, we tesdîqen bi we'dihî, we'da wî tesdîq bike, bêje Xwedê soz daye me, yê mukafata min bide me û enî ez ez baweriya min bi we'da Xwedê heye, ev ê tesdîq dikime, bêje wî hespê xweyî bike, feînne şibe'ehu, ew yemê dixwe, ew ew xwarina ew hesp dixwe, we rîyehu, ew ava ku vedixwe, we rewsehu, Ew ziblê ku dike, haşa ew sergîn û ziblê dike. We bewlehu heta mîzê wî jî, mîzê wî bewl, mîzê wî hespê jî fî mîzanihi yewmel qiyame, roja qiyametê yê yanî yê bikeve mîzana wî ya xêrê de. Yanî serê şihîna wî ya xêrê yê pî giran bibe. Yanî ew xwe feyde wî yê yanî hemî tiştê xwe bo ji wî re xêr e. Ji wî re mukafat e. Xwişk û birayên ezîz wî zemanê hest bîn. Vî zemanê ka çi dewsa hespa girtiye mû li wê de xerca malê xwe xerc bike û bikire û ohlîkariya dewleta xwe ohlîkariya dewleta Îslamê bike filan mana wê ev e. Yanî wasita silahên cîhadê silah û wasitên cîhadê çi be mû wa pey bîne. Rewahul Buxarî nexêr em e we ya melqî roja qiyametê yê keve şihîna şihîna wî ya xêrê de ev hedîsa Buxarî neqil kiriye Xwedê jê razî be. Em gihayê hedîsa 1332. Ve an Ebî Mes'ûd radiyallahu anhu ji Ebû Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be qale dibêje Ebû Mes'ûd Cae raculun îlen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem zelamik hat nik pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam nexê dihat û racul bînaqetin mextûmetin yanî deveyî anî huzûra pêxemberê Xwedê deveyîk hefsarkirî yanî hefsara wê serê wê da deve deva xwe kişand anî cem pêxemberê Xwedê feqale hadîhî fî sebîlillah got bila ev bû rêya Xwedê li cem te be yanî heçî biçe cîhadê bila lê siwar bibe ev rêya Xwedê daye min weqfî rêya Xwedê kiriye ev ha. Feqale Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê hûrî jê re got leke bîha yawmel qiyametî seb'u mi'etî naqetin kulluha mextûme ji bedelî vê de ji bedelî vê devê ji ber vê devê ve roja qiyametê 700 deve hûrî hefsarkirî ya te ne. Roja qiyametê ji ber vê devê re ji bo xêra vê devê 700 devên hefsarkirî Xwedê bide te. Ew hemî hefsarkirî. Ço te hefsarê hefsarê ve onî onî teslîmî min kir. Belê. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 1333. Ve an Ebî Hemmadin. Ji Ebû Hemmad hatiye neqil kirin ve yuqalu Ebû Suad hin dibêjine Ebû Suad e ve yuqalu Ebû Esed navê wî yekê Ebû Esed e jî ve yuqalu Ebû Amir dibêjin Ebû Amir jî ve yuqalu Ebû Amr dibêjin Ebû Amr ve yuqalu Ebûl Eswed ve yuqalu Ebû Ebs Uqbete bnî Amiril Cuhenî ev qo navê wî hene Uqbeyê kurê Amirê Cuhenî radiyallahu anhu Xwedê jê razî be qale dibêje Semi'tu Rasulallahi ve huve alel mînber min ji pêxemberê Xwedê seh kir ser dordikê xutbê ser mînberê ser mînbera pêxemberê Xwedê hebî sê pepi bî çû ser mînberê min ji pêxemberê Xwedê hûrî seh kir. Yeqûlu digota. Ve a'iddu lehum ma stata'tum min quwwetin. Heta ji hewe tê, heta quweta hewe dibire himberî dijmin û dijî dijmin quwetê hazir bikin. Quwetê haziriya xwe bikin, quwetê hazir bikin. Yanî qewî bine. Çawa? Ela innel quwwete remyu, guhê xwe vekin, quwet avêtin e, quwet avêtin e, Ela innel quwwete remyu, quwet avêtin e, Ela innel quwwete erremyu, quwet avêtin e. Yanî çawa? Ew mesela tîr avêtin, rim avêtin, zemanê me de em jî mermî avêtin, roket avêtin, uçaxsewar avêtin wesaîre. Yanî ka ka çi mermî bû bavje dijmin ew Quwet e, divê me ji xwe re hazir bike. Quwet avêtin e. Yanî ew ayeta Quranê ku emrê me dike Weaîddû lehum ma stata'tum min quwetin heta şewetê dijî dijminê xwe, dijî kofra quwetê hazir bikin. Xwe xwe quweta haziriya xwe bikin da qerin hûn pê qewî bibî. Quwet avêtin e. Ew tişta ku bê avêtin ew e quwet min wê pey min wê peyda bike. Rewahu Muslim. Nexêr me seravêt. Rewahu bele ew jî rewahu Muslim ev hedîsa he jî Muslim neqil kiriye. Hedîsa 1334 ve anhu dîsaş Ebu Hemmad hatiye neqil kirin. Qale Ebu Hemmad gotiye Semi'tu Resulullahi yequl min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digota Belê min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digota gota çi? Setuftehu aleykum eradun yanî bîlad û memleketên li ber hewe bên fetihkirin. Memleketên li ber hewe bên fetihkirin yanî Xwedê fetha memleketa memleketên fireh kir nesîbê hewe. Ve yekfîkum ve yekfîkumullah Xwedê yê besê hewe be. Xwedê yê yanî hewe zengîn bike, hewe bi yanî mehtacî hewe bîne cih. Rizqê hewe fireh bibe. Fela ye'cîz ehedukum en yelhuwe bi eshumihî. Bila yek ji hewe yanî bi hissa xwe ka pêxemberê xwe de ev da me, ev neda me, ev hisse ka me ne ka me, behra me biçûk e gelek e, bila xwe bi vê mijûl neke, qefaya xwe bi vê mijûl neke û bi vê ji taqet nekeve. Xwedê memleketa li ber hewe feteh bike û gelê rizq û xenîmetê bê ji hewe re yanî rehet bine, sebrê bikin. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye cih dayê kitêba xwe de. Belê. Ha. Xwişk û birayên ezîz me xelet tercüme kir bibexşînin e. Me xelet tercüme kir. Fela ya'ciz ehadukum en yelhuwe bi eshumihi bila yek ji hewe yanî îhmal neke tîravêtina xwe yanî antrenmana xwe yanî temrîna temrîna xwe tîravêtina xwe bila xwe bi elimîne tîravêtinê bila xwe bi wê mijûl bike bila wê îhmal neke çimku Xwedê gelek yanî memleketa li ber hewe veke. Yanî esla mana dijî he sehm eshum hem mana tîr e û hem mana hisse ye mana behr e. Her du manayê wê hene lê yew mana ewil hat axirê me ev mana wê jî heye. Ve rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 1335 ve anhu. Dîsa wî hatiye neqil kirin. Kî ye ew? Ebu Hemmad. Ebu Hemmad hatiye neqil kirin. Qale qale Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dibêje Pêxemberê Xwedê hûrî got aleyhissalatu vesselam Men ullime remye thumme terekehu feleyse minna. Kesê ku elimî tîravêtinê, elimî tîravêtinê, rimavêtinê, yanî tişta avêtinê yanî elim xwe elimandiyê thumme terekehu piştî biterikîne, êdî dev jê berde, pêş bîneke feleyse minna ew ne ji me ye, ew ne ser rêka me ye, ew ji me dûr e. Em misilman tişta xwe eliman tiştkê lazim e Dev jê bernede, tişta spehî be heta dawiyê dewam bike. Ew feqet esa yan got neşmen e yan got ewî pê pê emriya Xwedê kiriye. Rewahu Muslim, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1336 Ve anhu, Dîsa ji Uqbeyê Uqbeyê kurê Amir hatiye neqilkirin, radiyallahu anhu Xwedê jê razî be, Qale semi'tu Resulallahi yequl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digota, Înnallahe yudxilu bissehmil wahidi thelathete neferin el cennete. Xwedêyê dewlet serê yek tîrê tinê yek tîr tîr yek tîrê tinê sê mirova bixe cinetê do. Ser dewlet serê yanî bi xatirê tîrekê tinê. Kî ne ew? Sani'ehu yehtesibu fi san'atihil xeyre. Ew ê ku wî tîrê çêdike. Lê belê. Bi şertê ku niyeta wî xalis be, niyeta wî xêr be. Bêje ez ê xêra xwe, ez ê ji bo Xwedê vê tîrê çêkime tîr. Yê di wê we ramî bîhî ew ê tîrê ew ew leşkerê ew ê ku tavje dijminî. Tavje dijminî wî tîrê we munbîlehu we ew ê ku dicevîne. Munbîlehu ew ê ku paşê dîsa piştî herbê dîsa wê dicevîne tîne teslîmî mucahida dike. Wermû werkebû nexwe tîra bavjine xwe bi elimîn tîr avêtinê werkebû li hespa siwar bibin li hesp siwarbînê ji xwe re bigirin hesp siwarbîna hespa ji xwe re bigirine we en termû ehebbû îleyye min en terkebû we men tereke remye ba'de ma ma ullimehu ragbeten anhu fe inneha ni'metun terekeha ew qale keferaha. We en termû vêca tîravêtin tîravêtin ji bo hewa ehebbû îleyye min en terkebû vêca ji hesp siwartin jî hespa siwarbîna hespa jî ev bêtir hecî dikim. Yanî bêhtir min divê hûn ser tîravêtinê bisekinî. We men tereke remya heçî tîravêtinê terk bike yanî piştî elimî bade ma ulîmehu piştî ku elimî vêca tîravêtinê terk bike bişemirîne, ragbeten anhu, önemê neditê, ehemiyetê neditê, qîmetê neditê, feinneha ni'metun terekeha, ew tîravêtin, ew elimandina tîravêtinê ni'met ye, ewî ni'meta Xwedê terk kiriye, ew qale yan jî bêje Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye, keferaha, ewî kufrana ni'metê kiriye, ewî nankurî kiriye ni'meta Xwedê de. Yanî tîravêtin, elimandina tîravêtinê ni'metek mezin e, lazim e mû înkara wê neke, mû mû pîş bî bike, mû bi timî xwe bi elimînê tê. Rewahu Ebû Dawid, ev hedîsa Ebû Dawid neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên ezîz, bila li vê de bisekine, heta dersê qiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.